Ez bûka gund im, ez ji Qamişlo me. Mala me û mala tişa min, mala Xezûrê nêzîkê hevdûn e. Jiyana min ez jî şagirtek bûm, xwendekarek bûm. Destpêkê mamosteya xwe kirim 2017 de. Şixulê çar heyva çûme Kurdistanê. Dîsa hevjînê min got em nika em vegerine gund. Ji ber ciya min bavê min tenê ne, ji ber alîkariya wana bikin. Ez vegeram gund. Ev şixulê 2019 ve ez hatime gund. Min jî min got ez li hevjînê xwe min got ez dixwazim mamosteya xwe dev ji mamosteya xwe neqerim. Got em got xem nîne here mamosteya xwe. Min got inu her inu pişta miho jî divê miho ser xwe bisekinî. Ne inu miho pişta xwe bi ti kesî gerim neke. Çiqas zilamê miho miho re qenc be jî divê miho jî heş xwe hebe û miho inu tiştekî bigire divê bi ser bikeve. Ez çûma mamosteya xwe hê ji 2019 ve jî em temam kir, berdewam kir. Heta niha jî ez çime dibistana xwe. Kurê min yê mezin min re tê dibistanê, ew refa yekê ye û yê biçûk malê dimînê, çim pîrika xwe û çim metika xwe dimînê. Ez jî sibî heta nîro Dibistanê karê xwe pêk tênim û ez piştî nîro têma malê karê xwe yê di malê de ez pêk tênim û ez hej mala xwe û hej zarokê xwe û hej jiyana ku di malê de derbas bê ez hej jê heme.